Dema we xweş bê zarok û bînerên hêja ji bernameya Xalxalok em dîsa pêşberî we ne bi xelekeke nû ez û hevalên xwe yî biçûk. Bîner û zarokên hêja, werin em ê bi hev re hînî elfebeya kurdî bibin, ne tenê elfebe, heroha hejmar, çalakî, çîrok û hin stranên xweş û geş jî. Hûn çawa ne? Em baş in. Em baş in. Ez jî baş bim dema ku wên baş bin. Em strana xwe elfebeya kurdî bêjin? Temam de. A B C Ç D E Ê F G H I I J K L M N O P Q R S Ş T I U V W X Y Z Her bijî. Kî dizanê bê tîpa me beriyan ha çi bû? Û em ê bijimêrin. Em bijimêrin wa tîpa bêjin. A, B, C, Ç, D, E, Ê, F, G, H, I, I, J, K, L, M, N, Çi bû? Na, ne. Çi bû? Ne. Ne nok. Ne nok. Ne nîsk. Me nok anîbû. Me nok anîbû, me nîsk anîbû, me nan jî anîbû. Her bijî çepkik xurt ji we teva re. Ez tiştekî xweşik pêş we kim. Kî dizanibî ev çi wêne ye? Werdek. Çi ye? Werdek. Werdek. Çi ye? Werdek. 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 Bêj. Werdek. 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 Lewan dema te got werdek tîpa çi dest pê kir? O. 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 O ordek. O ordek. O ordek. O ordek. Her bijî. O ordek. Tiştekî din. Heger me got ev mas li vî ev mase Heger me got ev mase li vê kêlekê ye û ev mase jî li vê kêlekê ye. Ev li kû de dikeve? Li ortê. Li kû de dikeve heyat? Ortê. Ortê. Dema ku em dibêjin ortê bi çi dest pê dike? O. Tîpa o. Tîpa? O. Ka bêjin? Tîpa o. Tîpa o. Tîpa o. Tîpa o. Tiştekî di. Kî zan bê ev çi ye? Por. Por. Çi tîp tê de heye? O. O. Cihê wê li kû de ye? Ortê. Di ortê de ye. Tîpa o di peyva por de heye û cihê wê jî di ortê de ye. Sêvek li wir heye rengê wê çi ye? Sor. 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 Tîpa o. Di ortê de ye. Di ortê de ye. Çepkek xurt ji we tevar. Me navê tîpê nas kir. Ka em ê em ê li çi binerin? Teşeyê wê. Teşeyê wê em ê binerin. Em ê teşeyê wê binerin. Dişibi çi ve ya? Wek çi ye? Sifir. Wek sifir her bijî. Çî dijî? Dûlab. Dûlab dişibi dûlab jî rast e. Tîpa o, ordek, o, ordek, o, Ordek. o, ordek, o, ordek. Wê kî peyvekê bidime ku tîpa o tê de hebe? Bêj lewan. Çi? Li malê tu li ku radizê? Ode. O ode. O ode. Çepkek xurt ji lewendire. O ode. Her bijî ji werim. Ka em ê çi bikin niha? Em ê niha li ser em ê li ser remlê wê tîpa xweşik çêkin. Yekê mezin û yekê biçûk. Her bijî çi xweşik çê dibe. Ka tu jî alan. Her bijî. A mezin û a biçûk. Tîpa çi ye? Ev tîpa çi bû? O. O ordek. Ka tu jî heyat. A mezin, a biçûk, her bijî. Tîpa çi ye? O. Ew biçûk e? Biçûk e ya mezin e we ya? Nazê, ev biçûk e mezin e? Mezin. Û ew? Biçûk. Navê tîpê çi ye? O. Her bijî tîpa O. Em ê li ser vê taba biçûçik jî tîpa xwe çêkin. Ka ji mir tîpa O. A mezin jî çêk û a biçûk jî çêk. Her bijî. Her bijî. Ev tîpa çi bû? O. O. Çi peyv li ser min dawe? O o de. O o de. Her bijî. Ka tu jî çêke çika min? Tîpa o. Eywa. Kîja mezin û kîja biçûk? Ev mezin ev biçûk. Her bijî. Dora nazikê nazdarî hatî. Kam bigêna ahwilo bikin. Deyala. Tîpa çî ve ya nazê? O. Ordek. O. Ordek. Her bijî ji we tevarim. Niha min ji wer karek hazir kiriye divaba ku hûn jî serrast bikin. Em ê binerin bê karê me çi ye. Min peyv li ser kaxezê danîne. Îca me O têxin grovan. Hûn ê tîpa O nîşan bikin. Peyvê me çi ne? Ordek, ode, oxir be, por, ortê, poz. Tîpa O hey di ortê de jî û hey li destpêkê jî. Em ê têxin Gloverê. Em ê têxin gloverekê de jî yan jî mê nîşan bikin û mê xêzkekê li binya wê xin. Tîpê tenê nîşan bikin. Bîner û zarokên hêja heta ku zarokên me karê xwe sererast bikin me ji wer du dosye amade kiriye derbarê nena yan jî naneyê. Ew giyakî çawa ye, kengî tê çandin. Çi vêtamîn û mîneral tê de hene, çi sûda wê li ser bedena mirovan heye. Piştre em ê derbasî kolanan bibin, hin pirsan derbarî naneyê ji zaroka bikin. Gelo dema ku ew nexweş dikevin, ew wî giyayê dikelînin û vedixwin yan na? Em îro jî biharata ango kezgahiyek din nas bikin. Nane, kezgahiyeke ku di hemû mitfaxan de wekî biharat tê naskirin. Ev kezgahî derman e jî. Nane, beriya gelek salan cara yek li Îngilîstanê hate dîtin. Îro li hemû dinyayê çêdibe. Nane em bi tazebûna xwe nas dikin. Di nav çay, şîrînayî û macûnê diranan de jî tê bikaranîn. Di dema me serma girt de ji bo vekirina riyên bêhnstandinê jî gelek girîng e. Tişta herî bingehîn di nav naneyê de mentol e. Dîsa vîtamînên A û C tê de hene, ji bo çav û pergala parastina bedena me gelek girîng in. Hesin û kalsiyûmê wê ji bo xwîn û hestûyên me baş in. Nane jî antîbakteriyel e ango alîkar dibe ku bedena me bakteriyeyên ne baş dûr bixe. Gelo tu naneyê çawa his dikî? Te dizanî ew şînkayek ewqas bi hêz e ku ji me re dibe alîkar? Navê min Aya Sefa Pêvistan. Ji we qala neneyê bikim. Nene ji bo çavê mirov baş e. Nene te xwe rê xurt dike. Xurt dike. Îro mêjwer qala Navê min Hêvîn e. Ez refa şeşan e. Îro mêjwer qala nena'ê bikin. Nena ji çav û beşerê re baş e. Vîtamînê A û B û C tê de yî. Menaheta mero çêdike û dihêle laşê mero xurt bibe. Navê me Alî ye. Emrê min çar e. Nane bo tiliya mero baş e. Vîtamîn A tê de ye, vîtamîn B tê de ye. Navê min Mihemed e, ez sefa didwa me. Kêfa min nenayê tê lewnê nenayê kesk e. Nena ji bo tenduristiya mero baş. Vîtamîn C tê de ye, dihêle hestiyê mero xurt bibe. Navê min Viyan û Rifa Çermî Sor nenayê biştexlim. Nane ji bo çavê min û bo şera me baş e. Me neheta mero çêdike dihêle laşê me xurt bibe. Ji bo esabê mero baş e. Hestê mero xurt dike. Navê min Gulbihar e. Ez refa siyam im. Emrê min heşt e. Ez ê qala nenayê ji wer bikim, nene kesk e. Di payîzî ewel ya payîzî çêdibe û di biharî. Vîtamîn B K tê de ye. Ji bo hestiyê mero baş. Hestiyê mero xurt dike jî. Esabê mero direyîhîne. Navê min Dogan e, emrê min Estefa Didwan, emrê min heşt e. Kêfa min ji neneyê re tê, nene min newlê lewnê wê kesk e, hestiyê mero baş dike. Navê min Canoy Asaf Çem ez ê qala neneyê ji wer bikim. Nene baş û dikevin nav zeletê de û serê mero re baş e, diranê mero paqij dike, dibe esîr, bela mero fire dike. Navê min Hêvîn e, emrê min 11 ye. Ez refa şeşa me. Îro me ji wer qala nenayê bikin. Nena mero bikelîn û bi germahî mero vexwe qirka mero rehet dike û serê mero bêşe mero nenayê vexwe baş bibe û nena ceresîma laşê me gişî dibe û mero bi zekemê be nena wê zekemê dikuje. Navê me Deşoyim û erdê min vê sal e. Sîr kevina xwanê dibe esîr. Navê me Sînat e, em pênc sal e nene dikevin nav zelatê. Kêfa min jê tê ez bixwim. Navê min Dîlan e. Emrê min deh e. Ez refa çara me, ez ê ana ji wer qala neneyê bikim. Nene dikeve zeletê de. Ji ji me re baş e. Merê çê dike û merê dike esîr û merê vedixwe dikeve zeletê de. Serê merê ji meda merê re baş e. Navê min Barîn e. Ez sifa sûye me. Emrê min neh e. Lewnê neneyê keşk e. Hene ji bo serê me kesek nexweş hebe germ bi merova xwe serê me re baş e. Ji bo diran û devê me baş. Ji bo hiştiyê me baş menata laşê me baş xurt dike. Xwezî her tişt bixwe ziyava û xezelê li ber çava Xwezî her tişt bixwe ziyava û xezelê li ber çava Dil sekê derê ziyava ji bo te ez bi qurban im. Herin wa, herin wa, agir rakin li ser wa. Şer hatiye ser çava, bernatin rojava. Şer hatiye ser çava, bernatin rojava. Herin wa, herin wa, agir rakin li ser wa. Şer hatiye ser çava, bernatin rojava. Herin wa, herin wa, agir rakin li ser wa. Şer hatiye ser çava, bernatin hesekî. Bîner û zarokên hêja piştî ku me li her du dosyê xwe temaşe kir, niha me vegerin nav zarokên xwe bê çawa karê xwe sererast kirine. Kanîn kaxezê xwe hildin jor. Bera hevalê we ew jî li we temaşe bikin bê we çawa karê xwe serrast kirine. Rast e, ew jî rast e, her bijî, ew jî rast e. Lewend, her bijî, her bijî, her bijî ji we tevar. Destekî xweşik çepka xin ji bo we. Niha me ji wer stranek xweşik hazir kiriye, ew jî li ser werzê salê ne. Em ê çawa bikin? Em ê herkê werzekî têxin destê xwe de. Vêna têx destê xwe keçika min? Û em ê niha li gorî va wêneyan jî strana xwe bêjin. Em bêjin hav buhar ev berel cem te bi û ev jî payiz e û ev jî zivistan e. Zivistan jî ya çileyê. Tamam em bêjin strana xwe. A bela hewilo law eşter bêjim ah vê de. Ahwilo ahwilo tu jî ahwilo bela li pêşiya te be. Ahwilo ji bo hevalê we jî li we binerin. Em strana xwe bêjin? Kî zanib mir bêje? Em giş bi hev dûr bêjin. De. Her çar werzê salê ne, her çar werzê salê. Her çar werzê salê ne, her çar werzê salê. Ez giyayê keskim, gulê sor û zer im. Ez bayê hênik im, navê min buhar e. Navê min buhar e. Ez roja tûjim, çinîna genim im. Ez bayê germ im, navê min havîn e, navê min havîn e. Ev çi bû? Payîz. Payîz. Payîz bû. Payîz çawa bû? Pelê darê. Pelê darê diweşiyan strana me digot çi? Ez eca cokim pelê dara min diweşin Rengê wana zer dibin navê min payîz e navê min payîz e Ez req reqa tavê me û berf û baran im Ez bayê cemidî me navê min zivistan e navê min zivistan e Her bijî. Tiştekî din, ka werin cem min li gorî strana xwe em ê nirxandinekê xweş bikin. Kanî va werza jî werin cem min. Ev ah welo û ev jî Nas kir çiloyî. çiloyî. Ka deqakê re bila kêm. Em ê ana bêner. Zivistanê ye. Tamam. Kengî pelê darê diweşin? Ka ê gi destê xwe danî ser bera rajê û bêce min. Ev çi werz bû veya? Pa? Çi bû? Payîz. Pelê darê diweşin û rengê wa zer dibi. Ev çi werz e? Payîz. Payîz rengê pela zer dibi û diweşin. Çepkek xurt ji alan re. Veger cê xwe. Man sê werz li cem me. Kengê gulê sor û zer. Ez berî kiştim. Tamam. Ka werin cem min. Ev çi nivana gulê sor û zer in. Çi werz e? Na. Payîz pelê darê diweşin. Bihar ka bêj çi yî veya? Bihar. Bihar gulê sor û zer derdikevin ka tu jî veger cem xwe. Li cem me du werziman. Xwe navêjî wilo. Em ê xwe şikir ajênin. Kengî berf û baran tê. Ev çi werzive ya? Zivistan, berf û baran, berf û baran û reqreqa tavê. Ev werzê gol erdê ma ê kê ye? Ka werce me ev çi werz e? Havîn. Bela ew bêje ev çi werz e lawkê min? Havîn. Di havînî de roja tûj derdikeve ne? Roja tûj û çinîna genimê. Ev çi werz e? Havîn. Havîn. Ka tu jî veger cê xwe. Em her çar werzê salê bûn. Bi dawiya vê stranê em gihiştên dawiya xeleka xwe heta xelekeke nû bi wane û çalakî û stranek nû win bimînin. Xêr.